Ji bernameya gundê me ev dem û hemû demê we xweş bin guhdarên hêja. Guhdarên delal weke tê zanîn di bernameya gundê me de em her heftî serdana gundekî dikin. Vê heftiyê jî me serdana gundikê Mûrad kir. Gundikê Mûrad jî yek ji gundên herêma Aliyan e. Ew jî gundekî kevnar e. Em ê di xeleka bernameyê xwe de em ê bêhtir ji wer din naskirin. Dîroka gund, kevneşopiyên gund, navê gund ji ku derê hatiye. Bi min re bin, em derbasî nava gund bin, em vî tiştî bêhtir ji gundiyan nas bikin. Belê guhdarê me hêjan ham hatine li malekê li gundikê gundikê Mûrad. Em hatine li gel dayikekê da ku em bêhtir dîroka gundikê Mûrad ji wê nas bikin. Destpêkê merheba ji te re. Merheba û ehla ser çavê min. Tu çawa yî? Baş im saxiya te divê. Siheta te çawa ye? Xwedê baş im elhemdulillah. Baş e. Elhemdulillah. Yadê em îro hatine gundê te. Erê ser çava. Gelek spas. Em dixwazin tu ji me re hinekî behsa dîroka vî gundî bikî. Ev dîrok emrî çiqas e, ji kengî vê çilo hate avakirin? Wela ez zû ve ava ye. Navê wî Girkê Mûrad e. Berê xezûrê min Şêx Musê Naîf û Xeylê Naîf di Badiyanê bûn. Hatin ev der ava kirin û kirine gund û sê çar mal jî li xwe dane hevdû û mane tê de. Yanî êwa nakê ji Badiyanê hatin ev gund nûka ava kirin. A, berê li Badiyanê bû. Erê. Her du gundê dî Badiyan û Teyîb ji vê kevintir in ne? A, bes eyn kevintir in. Erê. Em ji Badiyanê hatine virê. Şêx Musê Naîf û Xeylê Naîf. Şêx Musê Naîf çû seferê nevegeriha. Li Rûsya wa de hate kuştin, dayeka xwe anî. Em niza em jê bê ilm in. Erê. Û Xelîl mir emrê Xwedê kir. Keçeke wî me dewsê de bi mêr bû, ew jî beriya du salan mir. Ziriyeta her dika hema ha av her sê çar malê me ne. Yekî keçek hebû, yê dîtirê elhemdulillah çar kur û du keç hebûn. Sê keç hebûn. A. Û Xwedê tarîxê zû ve ava ye. Ne di wextê min de ye. Yanî ya dê ev navê wê gundkê Mûrad e. Ev navê xwe ji çi girtiye? Bêjin berê hinek tê de bû navê ya Mûrad bû. Erê. Bê rast wê ez xwe negihame tiştekî. A. Hema dibê girkê Mûrad. Yanî ji wî navî derket. A a. Hema dibê girkê Mûrad. Belê. Vêca ez tiştekî dî wilo jê nizanim. Hema dibê girkê Mûrad. Ya dê asarê gundê we hene? Şînwar, asarê wê nagê hene? Em bana pê didûn me tiştek nediya. Yanî di gund de ti asar tiştê wilo nîne? No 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 tiştê wilo me tiştek nediya. Yanî gund biçûk e ne zêde mezin e jî. Niha 68 sal e. El vê dê berê xaniyê me li xwarê bû xwelî bû. Me xwelî di kola me bêjin kir me tiştek nedît. Û cum'a gund xweliyê jê tênê di kolê heta rê nema. Rê nema em çûne Badiyanê îdê Badiyanê hewişten bênên. Erê. Me tiştek nediya. Me tiştek tê de nediya ebeden. Erê. Gund biçûk e jî yanî. A a. Em em çend mal in? Em 13 mal in. 13 mal tenê ne. Em 13 mal in. A negiha me xezûrê xwe wa. Yanî niha te dibêje xezûrê te wana ji destpêka avakirina gund tê de bûn. A a. Tê de bû û îde çû seferê. Çû seferê nevegirha. Yanî kes nizanê li ku. Kes nizanê li ku bê ilme çûne seferê ew çend ka çend hevalî bûn ka ji ku bûn ez nizanim ne di wextê min de ye. Çû seferê û nevegirha. Bes Xelîl di vir de mil birayê wî di vir de mil. Keçek dewsa wî de ma. Xezûrê min xwe kir Xelîl berî xezûrê min herê mir. Keçek dewsê de ma mir rabû axayê Hasûd hat ji xwe re xwest û me dayê da. Niha keça min bûka wê ya. Wa malay Rimêlan e. Bêjne zilamê Wasiq. Erê. Belê ya dê ez gelek spasiya te dikim te dîroka gund gundkê Mûrad ji me re got. Tu bixwazî bê tiştekî ji guhdarê me re tiştekî din bêjî? Ji we re dixwazim û min divê hûn ser bikevin û min divê hûn di nav milet de hûn ser bikevin. Gelek spas ya dê. Û min divê heval bi ser dinyayê bikevin. Û ez jî heval im. Û zilamê min jî heval e. Belê. Û zilamê me yê komînî ya, yê hêza cewherî ya, yê li cina silhê ya. Û Xwedê ez pê re diçûme qubê heta ez qerema ketim. Hema ev şixulê tisê heyve ez naçim. Hevalê min çendeka got em got çima tu nema tê min got ne ez qerema ketime. Dîs pişta min çêbû. Dayikeke xurt ya dê. Her bijî ji te re. Erê wela elhemdê Xwedê şikir ji Xwedê re. Ha televîzyonê re derdikim ji war dilî liyênim. Belê. Erê wela. Erê wela fikrê Evdila Oçlan kete serê me de. Û em fikrê wî dixwazin û em partiya wî dikin û em divin Erdogan bikevê û em divin ji hepsê berdê û em gelekî memnûn in ji Xwedê ku ji hepsê derkevî. Belê. Gelek spas. Em jî pêvî ne ku em serokê xwe nêz nav xwe de bibînin. Em gelekî hêvî ne em serokê xwe di nav şebê xwe de bibînin û em bi ser bikevin û ti kes û dewlet û ti kes eleqê xwe ji me newênê, her kes kê mesûlê dewleta xwe bê, Abdullah Ocalan serokê me bê. Ez gelek spasiya te dikim. Ser çavê me hatî, gelekî bi xêr û silamet, ser serê min, ser çavê min. Belê guhdarên hêjan em hatine cem dijin ji gundikê Murad. Destpêkê merheba ji we re Yadê. Ehla we sehla ser çavê. Gelek spas. Yadê ka destpêkê xwe ji me re bide naskirin. Koçerê Girkê Murad e. Navê te Koçerê ye? Tu ji gund î? Ez ji gund im. Tu bi eslê xwe ji vî gund î? No, ez Şêx Brahîmê bûm. Ew li ku dikeve? Ew nêzîkî Helêqa. Erê. Û tu ji çend sal te hatiye vî gundî? Xwedê teqrîbê seh salî ez hatim. Belê. Yadê ka tu xwe ji guhdarê me re bide naskirin? Yadê navê min Şêxa ye û ez kêşikê me û ez vê dê bimîrim. Tu ev çend sal te tu li vî gundî? Xwedê 40 sal bêhtir. 40 sal. Wala bêhtir e. Ez vê dê me. Belê ka hinekî behsa gundikê Murad ji me re bike yadê. Xwedê gundikê Murad ewilî hindik bû. Sê çar mal bû. Û bê kehreba bûn ga em hatin. A û dewla fetrekekê kehreba hat. Û wet'ê wê hal û xweş bû erdê wa ya û gundê wa ya. A û xwedê me pembû çandin û ma ma peşe werz çandin û me nîsk çandin. Ya dê destpêka hûn hatin gund we dest bi kar kir? A erê em hatin. We çi kar dikir hinga li gund? Me me pembû bû û a ma dexil bû, pûş bû, ka bû, av bû. Erê. Erê wala. Yadê tu jî tu ev kar. Yadê xwedê ez hatim kehrebe nebû. Me av milê xwe dikişand. Me agir di ser tifkê lê girt kir. Û me cilê zarokê xwe bi dest şiştin. Bû xwedê êve em êve re serê wa dişişt tirsa me sibê dest cil bi desta dişiştin. Me nan çêdikir û me pûş danî me me sekîn danî me tenûr didayan me heme tiştê hey me dikir. Xwedê teab bû me gelek teab dît. Vê terê nû kehrebê me hatin. Wextê hatin hemû bîr me kolan û Xwedê em jî îda me nû xweş bû. Pa em pîr bû ji nû xweş bû. Wala em xweş bû nû xweş bû. Belê. Yadê gundê we çend mal tê de hene? 13. 13 mal in. 13 mal in. Destpêkê çend mal bû? Xwedê eyn şeş mal bû. Destpêka wê ew wulê wa şeş bira bû, şeş mal bû. Û zarokê wan ji wa cida bûn. Erê. Ya dê çi gundê derdora vî gundî hene? Wa gundkê Teyîba, Badiyana, Kêşka, Dêrûkemka, Mûsa Gewraya, Sêgirkaya, Avalo gundê nêzîkê wê ne. Yanî em bêjin gundiyê vê derê hemî ehl in? A ehl in. Xwe bi xwe ne. Hemû xwe bi xwe ne. Xerîb nîn. Hemû birayê hev tune. Belê. Ya dê şêxa ka hinekî tu ji min re behsa adat û teqalîda kevneşopiya bike. Ya dê me la dê me dew dikaya em çûne bêrî û me dew dikaya dew meşka de bû. Meşk me çê dikin û me dew dike, me nîvişk diheland, me dikire hîzada, me xweliya sor tanî, me xweliya sor tanî, me distirha û me dikire tenûr, me lê dikir û me tenûra xwe disincirand. Wextê me dikire erdê bi sê çar pîrek lê dibûne kom. Heta me dikire erdê de û me nanê xwe lê çê dikir û Yanî hûn jinê gund hemî we pev re ev kar dikir? Erê wela em pev re bûn. Erê. Erê wela me dibakire hevdu me me arî hev dikir. Yanî wilo arî hev dikir. Erê wela me arî hev dikir heta niha jî. Xwedê heta niha me arî hev dikir. Ka hinekî behsa tifaqa gund ji me re. Na na tifaqa gund heye heta dibêje basta. Xilaf nîne ev seh salê min e ev çi sih û tiştek ez hatin Sa yekî tenê jî rojekî xîlafek neketiye ne zilam û ne pîrek. Tu bê qey em pîrek xweyê hev in û tu bê qey zilam hemû ji xwe birayê hevdû ne, kuramê hevdû ne, birayê hevdû ne. Xîlaf nîne min nedîtiye. Ez leh jî vê şexelê dibêjim. Gelek Ya dê wextê miselen munaseba çê dibin arîkariya we pev heye? Ah gelek. Niha yek ji me nexweş bikevê em ê arîkariyê dine hevdû. Ah. Yanî Maliyen jî û çikî jî. Manewî. Ya dên ha di gund de meselen dawetê wey berê çi rengî bûn ka hinekî behsê kir ji me re. Dawet bûn cara kehrebe nebana tu mator tanî te fêm kir cîhaz bû ser mator bû lê şinga kehrebe çêbûyî ve cîhazin kehrebe ye û xweş. Erê çiqasî ditewlên dawetê wey berê? Xwedê eyn saet şeşê verê lê dixistin heta saet dozdehê şevê. Erê. Yanî heftîkê dom nedikir? No no ew no no ew berê bû no ew berê. Û neganê demê. Heştê heta bi heştê neganê da. Rast e. Erê bi Xwedê. Ya dîn ha yanî ê di gund de wextê we dawetê xwe çê dikirin hemî kom dibûn dawetê yanî? Gundê derdorê jî dihat? Ehl jî. Ehl jî hemû dihatin. Dawetê we wilo mezin bûn? Gelekî. Û alîkariya hev jî dikir? Xweş bû, xweş bû. Anî mij me alîkariya hev dû wela bi nexweşî bê û bi xweşî bana em bi pevre ne. Em pevre ne. Erê. Ya dê dûr ji ve tira xwe ezaya çi hebûn û çilo dikir? Eza me jî. Yek ya hemû kay. Em hemû nêv jî mer çê nakin. Em hemû li wê malê bin. Em ê şixulin û em ê goşt lê girkin û em ê birincê çêkin û adiya, cemaatiya. Ev gund gelekî. Gelekî nava qa gunda de min gotiye ku eyn pêşa vî gundî. Xerîb di vî gundî de nî? No no xerîb nîm hemû ehl in. Ya dê kan ha hinekî ji me re behsa meselen wextê hûn tiştek ji wer lazim bê yanî di mal de pêwîstiyê we hebin hûn diçine dikana hûn malê bi xwe bi xwe çê dikin? Welê malê jî mo çê dike weke havîna weke havîna şînî ya bacanê reş in, îsot in, mûnet in, bamî ne û weke tiştê kiya jî. Şîrê xwe û mastê xwe wan nake? Yanî wele çêlekê me hebin yê wilo hanê wê çêlekê wan nebin jî. Yanî hûn pez wa xwe dî dikin? No, pez nîne cem me. A pez Li cem me gund giştî nîne? No, no, qet çêlek. Ez hatima wilê em hatin pezin hebûn, pezî de çû bûne çêlek. Serê malê ka çêleka do û ne zêdetir. Hûn şîrê xwe, panîrê xwe hûn hemî jê çê dikin? Xwe dem çê dikin û cû goş miho zêde bê em ê firoşin. Me ne zêde bê em ji xwe dilênin û. Hûn li gundiya difiroşin yan? Na na ji derve. Gundiya min ne hevdû bi heq. Ma çêleka şêxa heye ez ram çim her sibeh car me sênîka xwe çim taşiya xwe ênim. Ya mizgîna wilo ya jina me wilo wilo. Ya dê şêxa tu çêleka xwe doşî? Erê wela ez doşim. Hewarê wela wextê nû dizê sibeha didoşim êvara doşim. Lê wextê heta bê mane tê gon dixwin şîrê wa kêm dibê em danekî dikin. Erê wela ziwa dibê. Erê wela. Û ev gund malek e. Bi Xwedêya ne ku çerê travînekê çêkê çi çêkê zibê rebenî te ji me re neanî. Me nedît wilo anî wilo çikî wilo cem me nîne. No no hê em be weke berê ne. Em jî em civatê hev dirûnê em çine malê hev. Ka hinekî behsa civatê xwe ji me. Wallah em çine civatê hev em malê hev dirûnin. Berê eş xwe bihar e. Ha geya şîn dibê em hemû dibatine hev em nav geyê de ne. Em ê çay vexwin avê vexwin. A a erê wala. Hûn çi diştexilin? Behsa berê dikin em behsa tiştê. Behsa zarokê xwe ji derve dikin yê va dera dikin. Hûn strana ji re nabêjin? Na wala em strana çûne strana ketin. Wala em strana nabêjin. Stran çû. Ya cihazî hate ketin xilas çû. Na gerek we ji cef stranê xwe ne berdaba we stranê xwe. Xwe du bikarim çû inka qirka hate jî ceba bin ya dihem cîjî do dana îro sê roja qirka neketiye heta. Yani tirhan karê ji me re bistrênî. Na bi Xwedê nizanim. Ya dê şêxa dengê te xweş e. Di destpêka ez hatî gund gotin dengê ya dê şêxa xweş. Na bi Qur'an em nizanim. Tu nizanî bistrênî. Hişê me nemaya. Em pîr bûne bi Xwedê em bêhiş bûne. Yanî te beriyan hate Na Xwedê ewlo keçik min narê me digot tiştê wilo ser bûka we. Lê bi Xwedê ne nizanim. A a a a. Erê bi Xwedê. Yanî we digot wexta meselen we bûkek dixwest hinga we ser tavê to. A a na wextê em çûnê de. Em çûne ber bû dîwa me di wextê şevekê em dimane li wê derê. Li ku derê? Gunda wextê bû xwest. Erê. Min keçik em diçû. Erê. Çûne ber gundî. A a. Şevekê di me me destê bûkê hine dikir me yê xwe hine dikir. O destê xwe jî bûkê A a a a me keher dibir me keher digurand. Şîva xwe. Me ne hevîr dikir hineka nan çê dikir hineka hevîr dikir hineka goşt çê dikir. Erê wela berî xweş. Ya dê di gundê we de hûn tişta diçênin, hûn xidra ji xwe Erê wela diçê. Em havîne bacana çênî sota bamiya û niha Bexçe we heye? Û teyar kin. Erê. Û niha em dê tivra çênin, em pelêslika çênin, em xasa. Bexdûnsê tiştê wina bi ji xwe diçê. Hûn her tiştê xwe ji wan tînin. Bexçê her malê di gund de Erê wala hewşkê xwe diçên, taşkê xwe diçên. Ama Heme hewşê wan. Hewşê wan. Ya dê koçerê kî ev nav li te kiriye? Wala ne ciya min bavên min kiriye ma xwe zanî ben. Ev nav kir. Navê te wexta destpêka te ji min re got tu lopçekî xerîb dihat. Koçer. Koçer. Navê te xweş e. Allah ne gelekî. Ez ji navê xwe nakim. Vî navê mezin. Cem me her kes wê. Niha ez jî ji navê xwe hez nakim. Erê. Bêj me te. Jo berê wilo bû. Erê. Rast e. Bot kirin. Xweş e xweş e. Eyşê bû. Eyşikê bû. Eyşê bû. Emşa bû. Fatma bû. Belê. Xedîca bû. Belê ya dê ka ez dixwazim niha nas kim niha ev gundê we yanî te got 13 mal tê de hene. Çi eşîr di vî gundî de hene? Eşîr eyekin. Eşîrek in. Mala Mer'în. Mala Mer'în. Ew jî girêdayî gundê dî. Badyanê, Badyanê gundkê Teyîb û Dêr û Kemkê û Sêgirka û Mûsa Gewra Çi eşîr û Dêrna Axê Mala Mer'în e jî. Wê xerîb jî nava de hene û ew jî hene. Bes tê ve ev gund xerîb nîne min xwe bi xwe ne. Belê. Belê ya dê ji xêrî wilo nanê tenûrê, ê sêlê, tiştê wilo hûn li gund çêdikin? A çêdikin. Ala me çêdikin. Me tenûr nemane. Tenûr xirab bû. Lê nanê sêlê çêdike şêxe. Ez nizanim. Tu nanê sêlê çêdikî? Erê wala. Tu çawa çêdikî? Ez û sêla xwe dideynim û hevîr dikim û. Xwedê meelme. Û ez çêdikim. Meelme nanê sêlê ye. Mêvanekî min ho me werê mergebê ez çêdikim. Hûn bi mergê. Meelme qitilkaya diga berê min. Kutilka kutilka çêdikim, şemboreka çêdikim wala. Tu niha gundî hemû dawa kutilka ji te Ew jî zan, ew jî zan. Na na gundî ew jî zanin. Hinek zanin hin nizanin. Bes va pesnê kutilkê te didin. Ew nizane tiştê wilo vece dibê xweş. Ez nizanim kutilka Xwedê ne nanê sêlê ne kutilka. Erê bi Xwedê ez bi her du ken nizanim. Yanî tenûrê we di gund de we çêkirin beriya niha? Erê wala tenûra min derê hewşê. Di vî gundî de çend tenûr hebûn? Wala du sê. Erê. Lê em hebû li hemû dihatin. Dara ceme da pamuk danîn. Da pamuk min danîn koma na da pamuka derê bi ceva pîreka dara çûn darkê min dikirine tê de. Ez rabûma wa. Çima darkê te xilas kirin? Aa tenûra wa nexweş wê heqa darê deyne ser milê xwe. Wê êlê wê çi darkê xwe çi tam darkê dixine tê de. Wala berê xweş. Erê wala berê xweş. Xwezî berê. Besê çaranê tenûrê berê tenûrê dixwar. Bes Xwedê niha dîsa ev gundoka berê ya. Heye rûniştîne û civatê we hene û cem hevdûne û hê xweş e. Weke niha beleda û va gundê bo şerkê dixanî xwe de ne. Bes ya weke niha vî gundî dîsa hê civat yek e. Evê ber konê min rûn heta çi wextî. Em ê çine cem mala şêxa dirê hewşa we keyê wir min dirê hewşa we rûnin. Hê xweş e wilo. Gelekî xweş e. Yanî hê ew civatê we hene. Ew civatê ew civatê we. Yadê te ji me re nekem la ka dîsa behsa nanê xwe bika nanê sêlê. Nanê sêlê ya dîsa bîr dikim rehn dikim û tebexçeka xwe deynim û tê de pehn dikim û sêla xwe deynim û û ez çê dikim û. Niha tu dozînî li gundiya jî? Wellahî. Yê ku bêhn lê here lê çi neyên kevin. Yê bêhn lê here tên dixwin. Yanî wextê tu çê dikê bêhn dixwin gundî jî xwe bêhnê tên. Erê. Distê te sax be yadê. Sax be. Qurban be. Yadê ka piçekî behsa rola jinê bike di vî gundî de. Xwedê em ewilî em bûn. Te fêm kir. Me me zarokê xwe weke te gotî xwedî kirin û me mezin kirin, me şiyandine medresa û me Ma me çê kirin heta zarokê me mezin bû. Piştî zarokê me mezin bû me kar kir destê wan e. Wê cewa kar kir. Yê medresê yê bi keventiyê bikin yê şixul bikin bûne ew vê cem. Dewra me xilas bû dewra wan. Yadê te? Xwedê ez jî yadê. Xwedê pêşî ez bûm. Tişt dayê min dikir. Min da xwe min da zarokê xwe. Lê bi Xwedê eyn ev sih sala jî ne ku bikeve stûn de bi xwarin çê dikir. Keçikê min çê dikir. Keçikê te çê dikir. Erê walla. Heta em yek di daya dî digiha wê çê dikir. Heta em ew daya dî digiha wê çê. Çend keçikê te hene? Heft keçikê min. Maşallah. Çend kurkê te hene? Pênc kurkê min hene elhamdulillah. Xwedê aş te bihêle. Ê te çend? Yê min çar keçikin û kurkek e. Xwedê wan bihêle ji te re. Kurkê te wehîd e? Erê walla wehîd e. Xwedê bihêle ji te re. Xwedê hena yek ji yekê pê ve li cem ne ne. Ew xwarinê çê dike? A ez û wê. Kebanîka. Kebanîka. Te wê fêrî xwarinê kiriya? A erê. Destê me de. Ber destê we de. Rast e. Hana bica wa çêq bim henekê xwe min dikê û ya dê tu nizanî. Ew niha baştir dibê mamostayê baş şagirtî bêtir jî zanî. Ew ji me çêtir pêş ketin. Belê. Ya dê ez we her duka spas dikim. Ez ji ve dawetê re nabim. Hûn tiştekî dixwazin bêjin berî min bernameyê bi dakin. Erê wala serkeftin ji me ji we re. Gelek Ji me spas. tev de re. Erê wala. Gelek spas. Saeta we xweş. Belê guhdarên hêja.